Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ya salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xwedê Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen we sehlen. Hevalê Berzan. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be Seyda em çawan û baş in? Baş in canê we sax bê Xwedê ji we razî bê. Hûn çawan in? Xwedê ji te razî be rehma Xwedê miriyê te be. Xwedê ji te razî bê. Hûn ji ku derê ne? Seyda tu ji tu ji hêla me dêrkê yî dengê te wa wek hêla me tê. Ez ji Mêrdînê me Kerboranê Xelîla. Ser çava. Ser çavnêş ehlen we sehlen. Seyda tu nivişta çê dike? Na ez nivişta çê nakim. Ez ne malayê nivişta me. Ez wezîfa min ew e ku ez helal û heram ayet û hedîsa ez bêjim pirsê dînî hebin ez bersiv bidim. Wezîfa min ne ew e nivişta çê kim. Ez çê nakim. Yekî pirsiya dibê bavê me yeka lê diya me ne yeka. Ma destmêja me jev dişkê an na? Belê ya birayê min hov, xweha min hov çi ji bavê bê çi ji dê bê diya min tenê yek bê yan bavê me tenê yek bê ferq nake yanî xwe birayê hevin destmêja wan jev naşkê. Destmêj jev naşkê. Seyda mere canlı yayınê dike heram ne heram? Ya canlı halu dibêjê. Ev pirsa te dizanê pirseke çawa ye? Ma mo xwarinê bixwe. Ha meze halu bêjê. Ana zê pirsekê ji te kim. Gom ho xwarinê bixwe helal an heram e? Xwarinê bixwe helal an heram e? Xwarin helal e ma qey demekî ma mere perê xwe bike heram e. Kada piya bi heram. Ha xelet meza tê halu bêjê. Heger tişta helal tu bixwe xwarina helal tu bixwe helal a. Tu xwarina heram û necis û pîs û genî tu bixwe heram a. Newno eynî weke xwarinê ya. Xwarina helal û xwarina heram heye. Me ho cilal xwe bike helal an heram a? Yaw cilê helal hene cilê heram hene. Ew cil weke îslamê bin ew cil û bergê te wek îslamê bin helal a. Zidî îslamê bin heram a. Mesela cilê rot û tazî yek cilê rot û tazî li xwe bike heram a. Êdî weşana zindî jî heger tu di wê weşana zindî de Tu îslamê bêjê, tu tişta qenc û baş bêjê helal a. Lê heger tu tiştê heram û guneh zidê îslamê tu bêjê û tu heramî û Xwedê tu binpê bikê ev hingî guneh a. Na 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 canlı yayınê mere cenab peşker peyv heram ya helal. Ev heram a guneh a. Gere me ne peyv ne wer. Nam. Ya vî zindiqa rot peyve. Nama Seyda em canliya te dikevin tu jî dipeyvê. Heta tu mikremî dipeyve tê dê Ez İslamê dibêjim. Ez ji wan re dînê wan dibêjim. Ma pîreka got rot û tazî bê mo İslamê jê re nebêjê. Bila İslam ji pîreka rot û tazî bila ne wê gotin qey. Ez jê re İslamê dibêjim. Wexta got tu dîn jê re bêjê Di vir de ne guneh a. Ji bo elmandina dînî guneh nîna. Lê wextê ku hûn civatê bikin û ne behsa dînî bikin yan ez jî ez civateke ne behsa dînî bikim ji min re jî heram e ji we re jî heram e. Ê xoca ew jî dixwazin me re jî dixwazin me ji xwe pert peyv yanî sadece me li peyv. Çê nabe Çê guneh nabe. a. Xoca em jî Mêrdîn Guneh a. ha. Li ser çava Tişkî ani wesal. Ez bêham ji Mêrdîn tiştekî ka tu ka ji me re bike. Fitne fitne têr heye ez bê. İncir rahatsız olmuyoruz bazı vermesinden. Yanlış anlamayın. Yani ma Seyda dînê Rojê- Xwedê Teala Kam sekna, kam sekna. Mesela vî hevalî tiştekî zaf tehlûke tiştekî zaf guneh got. Ez dibê herama dibê ka tiştekî ji me re bike fitwekê ji me re torpîrekê bike. Ya ma dîn Xwedê Teala ma dîn dîn di destê min û te de ya got ez ji te re torpîrekê çêkim. Tamam. Dînê Allah Teala ye tişta ku Xwedê helal kiriye em nikarin heram bikin û tişta ku Xwedê heram û qedexe û yasax kiriye em nikarin serbest bikin. Tu dibê qey te hatiye dikanê tu dibê qey te hatiye dikanê ez tişta tu dibê ka mal malê min bê. Mesela ev tasiya min e ez dikanê difiroşim tu dibê ez bê milyonek tu dibê ka jî arzan bika ez destê min de ye. Lê ew ma dînê xwe Teala ez karim kêm û zêde bikim. Hoca tu tu anî dibêje em kîjan e dînê xwe rastî dewam dikin. Distê çepê eva xwastî de. Ka em kîjan e dînê xwe rastî em kîjan e dînê xwe rastî tînî cî. Em nayên ne cih. Divê ku îdam em dînê xwe weke ku Xwedê û Pêxember xwestî divê ku em wilo dînê xwe bên ne cih. Em kêmayiyê xwe divê ku em timam bikin. Hoca gora gora dîn dibe saz jî dibe tigming jî tişê dibe Tamam. o zaman Ka min got kelîma şehadetê hûn karin ji min re bêjin kelîma şehadetê. Bibêjin. Bibêjin. Kelîma şehadetê. Hevalê Ramo, ji te razî bin. Kelîma şehadetê ji min re bêjin. Arê arê. Em bixwîne. Kelîma şehadetê ji me re bêjin. Ka kelîma şehadetê hûn karin bêjin. Wê eşheda xwe bînî tu dibê xoce. Eşheda xwe bînî. Arê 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 arê. Ha eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Elhamdülillah. Mana wê jî hûn karin bêjin. Mana wê, mana wê. Allah birdir. Muhammed onun kulu ve elçisidir. Ondan başka ilah yoktur. Ve ne bu? Tamam Xuda yeka Allah birdir. Ev ya rast a. Lê di vir de ne wê dibêjê. Di vir de tiştekî dî dibêjê. Dibê çi xoce? Dibê ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin. Ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin. Yanî îlahê sixte zehf in, îlahê batil û pûç zehf in, lê ê heq yekî tenê ku Allah a. Êdî mana îlah çi ye? Mana îlah mana îlah yê ku emr û fermana li me dike, yê ku qanûn û nîzam û anayasa çêdike û miho îtaata wî dike. Yanî heqê îtaatkirinê Heqê teslîmiyetê ji Allah tenê re ya. Em ji xeyrî Allah pê ve qanûn û nîzamê ti beşerekî, ti însanekî anayasaya wî, qanûn û nîzamê wî em qebûl nakin. Xoca ev ana ev olaya Filistîn. Demiraş bir söyleyeceğiz bir dakika. Sence sence Müslüman olarak mere bisekini normal yoksa ya gere mere ana İsa yani mane Müslüman gerek iş hareket neke. Donmuş, Donmuş bu. Ya vega zanê ana halê hazır Müslümanê dünyayê çima binê vê zulm û zordariyê de na? Müslümanê dünyayê çima binê vê zulm û zordariyê de na? Lewra ne Filistînê tenê Li hemû welatê Musulmana, li hemû welatê Musulmana ya ka guhdarî bike tu pirs li hemû welatê Musulmana çima herb û zulm û zordarî û kuştin û neheqî û heya sebeb vê ev e ji bo ku me Musulmana me dev ji dînê xwe berdaya û dewletê ser serê me jî dewletê Îslamê nînin Qanûn û anayasayê wan ne qanûnê Îslamê ne, hemû qanûnê beşerî hakim in. Li pey Avrupa, Birleşmiş Milletler, NATO, li layîqli, demokrasî, komunîzm, sosyalîzmiya Avrupayê kafira qanûn û nîzamê wan anîne nav xwe medev ji Îslamê qeriyaya, yonetîcî, dewlet, anayasayê Welatê misilmanan ji bo ku ne îslamî na, haydê lomanê ev zulm û zordarî li me misilmanan tê kirin. Heya ku em misilman di nav xwe de Qur'ana Xwedê nekine hakim, heta ku em layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmê ji nav xwe navêjin û em vê kîtaba Xwedê em nekine anayasa, heta ku em nekine hakim û em ji bin NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa heta ku em der nekevin, ev zulm jî ji nav me xilas nabe. Tamam. Hoca tamama tamama zulmê ser Müslümana ye. Tamam adbe çi ye? Sebebê wê çi ye? Sebebê wê ji te dipirsim. Sebebê wê çi ye? Çara vê çi ye? Çara vê ev e. Rebê alemê di vê Quranê dibêje dibê Yehûdiya fila ji xwe re nekine serok û mezin. Ê me çi we çi kiriya? Em dibin em Musulmanê Ewropayê de ne. Em di bin emr û fermanê layîqliq û komûnîzm û sosyalîzmê de ne. Em di binê NATOyê de ne. Me filah û Yehûdî kirine serok û mezin ji xwe re. Heta ku halo bê wê halo bê. Xoca ma çend hezar pêxemer hatî aleyhi selatu vesselam. Xusa pêxemer hatî em Müslümana dekiş nekir. Senceyê dekiş bibe. Çawa pêxember hatin wezîfa xwe kirin. Pêxembera wezîfa xwe kir. Wextekî hinek Em zanin wezîfa xwe kirî em dibê kî xusa pêxember hat xusa weaz da Müslüman benegiriya. Em ê wezîfa xwe bikin. Îdî kî hate hidayetê kî nehate hidayetê ew ne destê me de ye. Em ê wezîfa xwe bikin îdî ew hidayet destê xwe de ye. Belê. Deka de bi xatirê we Xwedê rehetiyê bidê we. Sorya kavalak me ye şeş sewal bikim deqekê. Dibê min 4 sal berê min li miya min çûye ez çawa bikim gorî mezhebê Şafii. Ha mecbûr e qeza bike. Li gorî hemû her çar mezheba jî mecbûr e qeza bike. Divê ez çawa bikim yanî qezayê xwe çi şeklî bikim qey Mêja nîvro nekiriya. Wê bi ezmûniyet û farzan mêja nîvro qeza bikim Allahu Ekber. Tu çima zû dike here belkî sewalê me hebin me sibt û sewal ku tu direve seyda. Belkî hinekî dî werin belkî hinekî dî werin. Mangî were em ka me te me bilgilendirmiş nekir zêde. Li min guhdarî bikin, li min temaşe bikin, guhdarî bikin û nê bielmin inşallah. Te guhdar dikin seyda me tu dike bireve. Vay divê Xwedê şer razî be. Şer razî be. Arkadaşlarım xeyratın Suriye ve başka bu bir de iki dini heye divê mexsî sessiz navî çû. Kanî Demir Demiraş Okşano söylesin beni sessiz almış. Ne yorumê fahş û çapal binivîsînê em wa dikine bêdeng. Bêdengiyê da. Lê ê got çapal nenivîsînê em wa bêdeng nakin. Seyda ez wê rojê yani ne wê rojê de du meh berî ez ketim bira canlı yayınê yarışê min lîst. Valla sana doğru söylüyorsun. Erê Seyda. Hoca. Weka wê hinek hediye ji min hat. Wê hediyana min nexwar û min wê rojê pişûn de min tobe kir. Mesela ev bilmiyerek me xeta kir. Ev tu dê em çawa bikin? Ya ev hediye heger te tişta qenc û baş te kiribê ew hediye helal e. Lê te tişta xirab û pîs te di canlı yayınê de kiribê ew haram e. Te Ya me du heval em ketin ortê yani me şer da ortê yani ne me hediye rehetî girt. Ha ew yarış yarış pîs e. Ew çênabe yarış marış kêr nayê. Ew qumar e. Xoca ev şansa me wer wer tumer kapalî ye. Me rê çer bike. Qismetê me kapalî, şans kapalî. Ha şexsê me ez çi na ez çi işî karî dikim giştik destê min çi dibe. İşê me bena sürekli kapalî. He? Ew esl Xuda ye tiştekî destê me de nîne. Go Xudê çêke wê çêke çênekê. E çima yani mesela nedenê wê niha tune nima. Bazı kızlar cokodu Ya esl Xuda ye. Na nedenê wê nîne. Wala sonlara Yani Xatirê wa. Bext kapalı ya bext. Seyda qeherî wala. Haydi xatirê wa. No ne qeherî me yani ko bes. Xwedê riya te bike inşallah. Me ji razî bin. Haydi xatirê wa. Heqê keçika jî heye. Al welatê me behra keçika nadine va ev zulm e yanî behra keçika jî heye. Di behrê kurik in behreke keçikê ya. O Teala wilo gotiye ha di dernade behra keçikê ji ya kurik zêdetir e. Îdî ew meselê mîrasê dibê ku miho her cara ku mîras qewimî dibê ku em lê mêzênin. Belê. Ya ev kevirê ku li hecê tavêjine şeytana 71 heb kevir in ew belaş in. Ne pera ye hema tu ji ku dê çolekê kevira ji xwe re bide hev ha li vê dirê kevirê xwe bike çantekê xwe de bi xwe re bibe. Tu li ku dê kevira bidê hev li çolekê li erdekê li ber devê rê tu li ku dirê ji xwe re kevira bidê hev her kes ji xwe re kevirê xwe dibê. Kes wa kevira nafiroşe yanî ew bê vira yanî xelkê di nav milet de wilo bela kiriye got bê kevira difiroşin. Kê gotiye kevira difiroşin ya tiştekî wilo nîne ya. Kes kevira nafiroşe li wê dirê ya. Tu ji xwe re kevirê xwe ji malê bibe û bi xwe re. Erê. Vira vira ya tiştê wilo nîne ya. Ya gelî moderatora. Hema hemû kesî bêdeng nekin. Ne go ê go fehş, tiştê fehş fehş yanî xeberê pîs go bêjê tişta ku mo jê fihêt bikê. Ha vanê hûn bêdeng bikin nê wekî dî kesî bêdeng nekin. Ya çênabe kafir jî bê tu nikarî zulmê lê bike tamam. Di İslamê de tiştekî wilo Araba nebe û neyartiya İslamê nekin tu nikarî wa bikujî tu wa bikujî haram e guneh e. Kerem Kavan xêr hatî. Xwedê xêra te di baş inşallah. Baş in canê te sax bê. Hûn çawan in? Xwedê ji te razî be ez xulamê te me hemû tu baş bî. Estağfurullah Xwedê ji te razî bê. Ez takipçiyê te me ez benî. Ser çavar ahlen ve sahlen tu ji ku dirê tu ji Cizîrê tu Silopî. Ez Silopiya me Mela Furqan cîranê me ye. Kî? Mela Furqan. Ha ser çavar ahlen ve sahlen Mela Furqan. Berçav neyê. Xwedê ji te razî be her du jî cîranê me ne kilîdê min in. Baş e baş e qence wala. Ê bila ez benî ez te negirim. Na xwe te ez taqîb kirima. Ez te taqîb ki ez dawmî te taqîb kim. Baş e baş e. Ê bila ez ben emanetê Xwedê ve xizmetê ke ji te re bikim. Xwedê ji te razî bê. Ser Ser serê momo, ser çavê min. Xêrê Xwedê ser çava. Ser çavan. Erê gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja. Ya wiha niha min vîdeokek dît di TikTokê de. Yekî meşhûr a kurika lê xwe weke keçika lê dike. Du kurik bi hev re navê wî meşhûr e nabêjim. Ez naxwazim navê wî bêjim. Zilam in yanî her du zilam in pîsîtiyê yanî pevre dikin vîdeo kişandine hevdu maç dikin. Du zilam ha zilam û zilam. Wê tiştê fehş û çepal û pîs. Gora bê alemê gotiye tiştekî pîs a. Zilam û zilam pevra. Du zilama wilo vîdeo meşhûr e navê wî. Belkî 500 600 hezar takîpçiyê wî hene. Hevdu maç dikin 23 de. Du zilam ha du kurik in. Yek jê xwe weke keçika lê dike. Zilama lê bi zilama re rad bê û rûdinê. Gen kiribûn eciban. Efendim? Gerim kahva. Buyurun, hoş geldin. Hoş bulduk. Aleykümselam. Yani, e, nerelisin? İzmir. Hele o maskeyi çıkar ya zaten tek başına bir odadasın. Maske ne Ol- için yani? Bak, genellikle dikkat et. Eğer Allahu Teala deseydi herkes bu maskeyi ağzını burnunu kapatsın diye Kur'an-ı Kerim'de emir olsaydı kimse bu emri yerine getirmezdi. Şu anda İslam'ın tesettür emrini yerine getirmeyen o açık saçık çıplak kadınlar var ya biz örtünemeyiz. Tesettür bize zor geliyor. Biz sıcaktan idare etmiyoruz diyen o açık saçık o çıplak kadınlar Allah'ın tesettür örtünme emrini çiğneyen kadınlar var ya şu anda herkesten daha fazla maske takıp ağzını burnunu kapatıyorlar. Allahu Teala diyor ki benim için vücudunuzu örtün. Örtmüyorlar. Her yerlerini, göğüslerini, boyunlarını, e, koltuk altlarını, göbeklerini, bacaklarını, göğüslerini, her yerini çıplak çıplak dolaşıyorlar. Allah'ın bu tesettür örtülme emrini yerine getirmiyorlar. Fakat virüs, gözle görünmeyen virüs korkusundan. Ağzını burnunu kapatıyorlar diyor. Eğer Allah deseydi, bak zaten Allah diyor ki kadınlar yüzünü kapatsınlar, göz güzelliklerini e, güzelliklerini gizlesinler. Allah için yüzünü kapatmayanlar şu anda Allahu Teala onlara öyle bir ceza verdi ki virüs korkusundan e, ağızlarını ve e, burunlarını kapatıyorlar. Allah onları böyle cezalandırmış oluyor. Evet amca. Amca benim şarjım bitiyor kapatıyorum ben. Evet haydi Allah rahatlık versin. Ez ê bi kurmancî jî êdî bêjim. Niha min bi tirkî got ji wî yê tirk re. Ez ê êdî ji we re jî bi kurmancî bêjim. Mezina Xwedê Teala dibê xwe binixumênin. Ji pîrekê bawermenda re dibê bêje bila xweşikatiyê xwe veşêrin. Evan pîrekê ku nikarin etekê dirêj li xwe bikin, kirasê dirêj û fereh li xwe bikin, dibê em tê de îdare nakin. Çarşefê dibê em îdare nakin, dibê em çarşefê li xwe nakin. Em şelpeyê nadine serê xwe. Heta niha digo em tê de îdare nakin. Ê ha niha êdî ji bo nexweşiyê êdî devê xwe û bêhvila xwe digirin nikarin nefesê bistînin nefes. Ya got çarşefe li ser pîrekê bê rûyê wê girtî bê dîsa karê nefesê bide û bistînê. Ji ew ya zehf zor dihat ya digot çawa pîrek ser çavê xwe digirê Haydî niha ew pîrekê rot û tazî hemû deverê wa vekiriya ji bo xwedê xwe nagirin lê ji bo nexweşiyê devê xwe û bêhvila xwe digirin. Heta hinek ji wa pîrekê rot û tazî du maska ser hevdu didine ber devê xwe du maska. Got çarşeb ser serê wa de bana wê ew berçavk ji devê wa û ji bêhvila wa dûr bê. Dîsa nefesê karin zaf rehet bistênin. Lê ew maska tam bi devê wa ve dizeliqê. Wilo kinca, stûra. Xwedê Teala digo xwe ji bo min binixumênin, xwe ji bo Xwedê xwe nedixwendin, nedinixumandin, xwe nedigirtin, tesetur nedikirin. Îro ji bo nexweşiyê çawa devê xwe û bêhvila xwe digirin. Navka wa, binçengê wa, ûrê wa, singê wa, hemû deverê wa, laşê wa, paqê wa, hemû deverê wa rot û tazî derdixin nanixumênin lê devê xwe digirin. Ji bo Xwedê bane te devê xwe nedigirt. Dêna xwe bidinê da. Va pîrekê rot û tazî ji vanê çarşeflî bêhtirî dî devê xwe digirin. Xwedê Teala got we ji bo min hûn xwe nanuximênin ha ji we re nexweşî ji bo nexweşiyê êdî hûn ê ez ê we ceza bikim êdî hûn ê devê xwe bêvila xwe bigirin. Ya ez behsa zilama jî dikim, behsa pîreka jî dikim. Çima yanî ê ma ev tiştê ku min gotî rast e ne rast e? Rast e. Ya pîrek hemû deverê wa li derve ye. Stûyê wa, qirka wa. Ya heta binçengê wa xuya dike, binçengê wa. Rot û tazî derdikevine derve. Bi qiyafetê şevê, bi cilê xewê, bi cilê razanê derdikevine nava koma zilama. Derdikevine TikTokê, derdikevine înternetê, derdikevine nava sûk û bajara, derdikevine govend û reqsa û duyûn saloniya. Rot û tazî. Mêrê wa wilqasî wa nabînê. Weke ku zilamê xerîb rûtbûna wê li derve dibînin, mêrê wê wilqasî wê nabînê, bedena wê nabînê. Xwe ji mêrê xwe re wilqasî xwe naveke lê di derva ji zilamê xerîb re ji hezar zilaman re xwe rût û tazî dike. Xwe dihejênê, xwe direqisênê, dansê dike, reqsê dike. Di va TikToka de hûn dibînin vîdeoyê wana. Hereketa dikin. Xwe ji bo Xwedê nanixumênin. Lê îro ji bo tirsa vîrusê mîqropeke ku bi çavan nayê dîtin, ji tirsa wê bêhvila xwe û devê xwe digirin. Ev jî cezayê ku Xwedê daye wan. Ya roja înê. Got te li mêja xwe ya înê kir, îdî li mêja nîvro ne ferz e. Berê zilam jî pîsîtiyên wan hene. Ê ev zilam jî li wan pîrekê rot û tazî dimêzênin, ew jî gunehkar dibin. Ê ew zilam ew pîrekan ku xwe rot û tazî dike yan mêrê wê heye. Yan bavê wê heye yan birayê wê heye. Kerem kam. Mezene wedî tava ku hatî jî mezene çawa maske li ber devê wê bû. Hay hay. Kerem Kamal. Alo. Alo. Belê alo kerem kin. Efendim? Merhaba jora merhaba. أهلين شلونك؟ شلونك؟ شلون اهلا وسهلا. كيف انتم؟ الحمد لله الحمد لله أنت شلونك؟ من اين انتم؟ من اين انتم؟ حلب من حلب انتم من حلب. اهلا وسهلا. إيه. هيدا كنت في امان الله. آري Buyurun. Çima xeber nadî? Erê tiştê ku zilam re jî heram in çi ya? Mesela zilam eynî tişt e. Bê zilam re çi heram e ji pîrekê re jî eynî tişt heram e. Zilam jî eraqê vexwê heram e. Pîrek jî eraqê vexwê heram e. Zilam jî faîzê bike heram e pîrek jî. Zilam jî darawa bike heram e pîrek jî darawa bike guneh e heram e. Zilam jî qumarê bilêzê heram e pîrek jî qumarê bilêzê heram e. Zilam jî zinayê bike xwe nêzîkî zinayê bike heram e guneh e pîrek jî xwe nêzîkî zinayê bike heram e guneh e. Zilam jî xwe rût û tazî bike heram e guneh e pîrek jî xwe rût û tazî bike heram e guneh e. Zilam jî li pîreka rût û tazî mêzênê heram e guneh e pîrek jî li zilamê rût û tazî mêzênê heram e guneh e. Eynî tişt e yanî. Zilam jî li mê jinekê jê re guneh e ceza heye. Pîrek jî li mê jinekê jê re ceza û guneh heye. Zilam jî rojî negirê guneh e ceza jê re heye. Pîrek jî li mê jine rojî negirê guneh e û ceza heye. Weke hebin yanî. Erê. Lê belê tesettura zilama navbera kabokê û navikê ya. Kabok û navik. Yanî çok navbera çoka wî navbera çokê û navikê. Tamam. Navbera. Kabokê û navikê tesettura zilama divê gorê veşartin. Lê ya pîrekê hemû deverê wê divê gowerê nuxmandin. Rûyê xwe jî hemû deverê xwe divê go binuxmêne. Xweşikatiya xwe divê go şanî neke. Cilê teng li xwe neke. Zilam jî şalekî teng li xwe bike guneha. Ha. Suretê Mu'min. Na, suretê Nur. Suretê Nur ayeta sihî. Dibe ya Muhammed ji zilamê bawermenda re bêja bila çavê xwe bigirin, namûsa xwe biparêzin û dibê ji pîrekê bawermenda re jî bêja bila ew jî çavê xwe bigirin, namûsa xwe biparêzin û xweşikatiyê xwe veşêrin. Xweşikatiyê xwe veşêrin. Ha. Ji pî ji zilaman re negotiye xweşikatiyê xwe veşêrin. Xweşikatiyê zilaman nîne. Lê xweşikatiya pîrekê heye. Xweşikatiya zilam rûyê wî ye. Xwe negotiye bila zilam rûyê xwe xweşikatiya xwe veşêrê. Lê xweşikatiya pîrekê rûyê wê bila veşêrê. Ew gustîla gotikê destê xwe da. Ew bazin, ew zincîr, ew kilê çav, ew boya. Evana xweşikatiyê pîrekê ne, divê ku veşêrî. Vexwarina Iraqê, firotina Iraqê, reklama Iraqê, hera hemaltiya wê her îşê wê heram e guneh e. Misliman çênabe ku Iraqê bifiroşê. Misliman çênabe ku Iraqê vexwê. Iraqê reklam bike îçkiyê. Yani divê tiştê heram xwe jê dûr bike. Hevalê Azad, ez numera xwe ji te re bêjim, ez ji we hemû re bêjim, yanî kî bixwazên telefona xwe bidime wan. Hevalê Luqman dibê min qirêdî ji banqê kişandî ez poşman im. Tobe bike tamam, Xwedê Teala înşallah wê efû bike. Bes bikişêne û tobe bike wê Xwedê Teala înşallah te efû bike. Vaye telefona min. Temaşevaneke me Tuba mala te ava te nivîsand 0535 376 0908 535 376 0908 Temaşevanê me hindik in ya çima em nakevine keşfetê de gelî temaşevana. Divê ez bar û pavyonê de şixulî ma lê min serwîs nekiriya. Ya tu tu di wê bar û pavyonê de tu bişixulî tu Iraqê nênê jî dîsa tu şirîkê wî gunhî. Tu wa qedeha dişiwê, tu wa dira xizmetê dikê, tu wa firaxa dişiwê. Tu yanî çi îşî tê de bikê tu şirîkê wî gunhî. Te destê xwe nedabê Iraqê û te serwîs û nekiribê jî, te garsontiyê nekiribê jî dîsa tu şirîkê wî gunhî. Tu di wir de dixebitiya. Hazreti İbrahim ma Kurd a. Ya vêga em wê dirê sedî sed nizanin. Yani dibê ku Kurd bê. Ha ya muhîm ew e em İbrahim pêxember ji xwe re bikine ornek. Bikine nimûne pêxemberê İslamê ya. Hemû pêxemberê Allah Teala ku Xwedê behsa wa kiriye em wa nas bikin ji xwe re bikine ornek. İbrahim pêxember çi gotibû ji qewmê xwe re? Got ez we û qanûnê we nas nakim. Ez we red dikim înkar dikim. Nêyartî navbera min û we de heye heta ku hûn îbadet ji Allah tenê re bikin. Heta ku hûn îbadet ji Allah tenê re nekin ez nêyarê we me. Ha wekî ku em em behsa İbrahim pêxember dikin dibê ku em heyata wî ji xwe re nas bikin bikine örnek. Gelê temaşevan mane besa. Ya hevalê Ehmed pirsa te min nedît. Pirsa xwe dîsa binivîsînim. Belê inşallah hevalê Şefîq em ê êvara jî inşallah em ê weşana zindî çêkin. Hevalê Mikaîl, siyaset du qismê siyasetê hene. Siyaseta îslamî heye û siyaseta kufrî heye. Siyaseta îslamî ji xwe îslam bi xwe siyaset e. Em ê behsa siyaset mana yönetim. Em ê behsa yönetima îslamî bikin. Siyaseta beşerî weke layıqlıqê, demokrasiyê, komünîzmê, sosyalîzmiyê em wê siyasetê nakin. İslam wê siyasetê qebûl nake. Siyaseta yönetima İslamî. Ya gelî va moderatora ana yê go Gotinê fehş û çepal û pîs binivîsênê aha vana bêdeng bikin lê wayê dinê bêdeng nekin. Ya ew zilam bê pîrek bê va birhê xwe zirav û tenik bike guneh e û yê ku çê bike ew berberê ku çêke ew berber û quafêr jî şirîkê wî gunhî ye. Ha. Gelê temaşevanan kamê navberekê bidinê da mana we tev dava. Ya subhanallah. Ya ev heval aqlê te serê te ya hevalê Mehmed bê ma çi sûcê berber heye. Ya ma ne ew çi ew çêdikê de bila çê neke. Sûcê wî tune bêna xwe sûcê kê heye. Ew ê got bê çêka û ê got arî wî dikê çêdikê her du jî sûcdar in. Her du jî sûcdar in. Got wî çê nekiribane ma ez ê çilo çêkim? Ez nikarim çêkim. Gelê temaşevanê me di xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.